Dem baş guhdarên hêja, guhdarên ezîz, dema we xweş be. Îro roja îniyê saet şeşa dîsa em ê bi bernama huner, em ê bi we re bin qasî nêzî saetekê. Gelê guhdarên me yê hêja, ji xwe car cara bi rastî em mêvana tînin, ga dengbêj in, ga stranbêj in, ga helbestvan in. Ji xwe mêvanê me her her hefteyê rengareng em tînin. Belê mêvanê me îro jî mêvanekî hêja Pir tê naskirin bajarê Dirbêsiyê parêzer û helbestvan Heysem Bekir îro mêvanê me yê. Tu bi xêr hatî mamoste. Xêra Xwedê di we be serçava spas. Belê mamoste ji xwe îro bi rastî tu mêvanê bernama huner e. Ji xwe gelek te nas dikin wek parêzer, hiqûqnas. Lê ew aliyê te yê helbestê belkî nas nakin. Îro em dixwazin Guhdarê Dirbêsiyê, xelkê Dirbêsiyê wê hunera te jî, wê hestê te yê xweş û geş jî îro te bigihîne hestê wan, bigihîne rihê wan. Em ê îro gelek helbest ji te guhdarî bikin qasî saetekê. Belê em dixwazin destpêkê tu bi xêr hatî dîsa em dibêjin. Tu çi bibêjî ji bo guhdarê me? Xêra Xwedê li we be. Gelek spas ku ev derfet da me em karibin wek dibêje berhemê xwe Hestê xwe bigihînin miletê xwe, guhdarên xwe. Ê bi xwedî rastî wek te got yanî em rast e karê me wek karê min î ê ê her rojane yanî ez parêzer im. Ê lê belê helbestê jî yanî wek dibêje ez zû di ez nabêm ez helbestvan im wek helbestvanekî yanî bes ez hinek hestê me hene ez dinivîsim ez bi hêvî me û wek dibêje ev hestê min bigihê guhdara bi rengekî xweş û jê razî bin yanî. Tişkî din ê nizanim ez dixwazim ez heger acizî tune be ez dixwazim ez silavekê yek Baran Dirbêsiyê taban ez wî nas nakim Baran jin û xort e nizanim bes talîqek li ser Facebookê nivîsandibû te nas kir nizanim min nas nake hek min nas dikim min dixwest bes ez wî bidîta silavekê lê bikim yanî gotinek nexweşî di heqê min digotî dîsê spasiya wî dikim li ser vê vê wek dibêje heta gotina nexweşî ez spasiya wî dikim tu mişkila wî tune li cem e. Min dixwest ez wî nas bikim bes ka ev camêrkî ji bo çi ev gotin gotî yanî te nas kir û xwezî careke bihata li hespetê li helbestê min guhdar bikira bes. Belê. Belê guhdarê me hêja ji xwe Heys mamoste Heysem parêzer û helbestvan e. Dîroka ku yî dirêj heye di helbestê de em nas dikin di nava civaka te me belkî gelek insan alî wî parêzerî nas dikin lê em bi xwe wî wek Helbestvan jî nas dikin. Belê em ê hejmara telefona xwe jî bidin. Hejmara telefona me ya erdî 715 103, hejmara telefona me ya xelewî 0 9 3 7 8 3 0 4 5 6. Kesê bixwaze îro tev li bernama me bibe, pirsa ji mamoste Heysem bike, helbesta jê bixwaze Bi wê re silavê lê bike jî ji xwe me hejmarê telefonê xwe vekirî ve dane. Kesê bixwest tev li bernama me bibe em ê gelekî razî bin spas dikin. Belê mamoste em hema em dest bi helbestekê bikin ji cem te de. Taban nizanim nerînek min hebkî di helbesta de heye yanî helbest di nerîna min de yanî helbest bêtir evînî yanî destpêka çêbûna helbestê evînî nî îja bêtir helbestê min evînî ne ez bi hêvî me û Guhdarê me wek dibêje jê razî bin berî giştî helbestek me heyî bi navê Sewsen. Ez ê destpêkê pê bikim taban Sewsen bi rastî keçikek rast fi'len keçikek bû û wek dibêje zû deyî kevn e yanî wek dibêje min helbestek ser wê gotî nisa min ana li kûyê Xwedê jê razî bû li kûyê Xwedê wê bistirîne. Ez dixwazim ez bêjim ez dibê destpêka wê dibêjim bi navê Sewsen e. Nav Sewsen û ew Sewsen gula sorî li ber çem. Nav Sewsen û ew Sewsen gula sorî li ber çem gul û kulîlka dara bîn jê difûre herdem. Çavên wên reş dor spî, berda min tîr û kelem, birîn di dil di vekir, xwînê jê kir xum û xum. Xwîna dil tev herikî wek ava kaniya germ min pirî kir ax û ox ji ber wan derd û elem. Bi eşqa dil jê hez kir. Bi eşqa dil jê hez jê heş jê hez kir hiş wenda kirbû li cem xewê şeva ji bîr kir ji ber êş û kul û hem. Reşê ber çavê min. Reşê ber çavê min bi şev bi roj û bi şev bi roj tim û tim ew porê reşî tarî ji mir bû hisret û xem. Ew porê reşî tarî ji mir bû hesret û xem Tiliyên zêravî dirêj ser pelpêçê qelem Herdu herdu distên nazikî pembo hevir mêş û nerm. Bejna sewsenî bilind Bejna sewsenî bilind weke şitla li ber çem Bi sirra bêr diheje belav dike bîn û hilm. Can û ceger Can û ceger revandî Can û ceger revandî dil pekiya û çû cem xwe li ber lingê wê raxist got fermoke tu xanim. Ez ez im kol û ez ez im kole û bindest tu yê mîr û û hakim dil dil paytextê te yê lê dil paytextê te yê lê li ser rûnê li ser wê rûnê bêşerm Beryara bide rindê Beryara bide rindê Beryarên pir işk û pir işk û germ. Ez dibêm ser serê min Ez dibêm ser serê min Eger ji min bigro çerm. Belê gelek spas ji bo van hestên xweş. Em hêvî ne xweş. Û helbesta te jî Maşallah mamoste te xwe tu nekirî di vir dijî bo. Rastî evînî yanî nizanim dîsê jî dibêjim yanî helbest ji ber ku ê evînî bêtir hestê me re derdixe ji ber ku destpêka yanî nizanim wexta me re veger dîroka helbestê jî kevn destpêka ke helbest çêbûyî helbest evînî çêbûyî ser jinê hatî gotin. Yanî jin taban wexta em vegerin dîsê dîrokê bêtir jin tişkî muqedes bû di dîrokê de yan. Ê ji vî heyî helbest yan ser wê hatî bêtir. Ji xwe gelek camêrên mîna te helbest bi rengê evînê nivîsandine bi rastî yanî wek dibêje xwe kirine kole, xwe tune kirine, xwe xizmet kirine. Yanî heta şêx û merîda ji bo eşqê dev ji dînê xwe beradane. Bi rastî ev ya yanî serpêhatiyek çêbûyî jî sofiyekî ji sofiyê mala Hizret eşqî keçek ermenî bûyî. Heta wê keçê xwestî ku dev ji diyaneta xwe berde dev jê beredayî. Heta xwestî gotî tê biv şivanê xenzîra şivantiya xenzîra kirî. Yanî eşq tiştekî wan î. Însan caran ji bo eşqê difire, caran însan dîn dibe. Gelek însan eqlê xwe wenda kirî ji bo eşqê. Geleka ji xwe tune kiriye rastî. Yanî li gorî hez bi helbesta te jî maşallah te. Ê ne vana ne bes ana mo di dîrokê di were çêbû rast ma ana wexta dibêje Mecnûn Leyla yanî Qeys bin Milewh dedî yekî ereb e yanî bes ji bo Leyla yanî dibê carkê derbas bûye dibê derbas bûye dibê vana li mêj dikirin wek hayê din derbas bûye dibê vana jî piştî vegeriya li mêja xwe gotî ma ana Qeys tu çi bela te bi tu wanî din ê dibê dibê wella min hûn nedîtin hek wek hûn wek ez ji Leyla hez dikim were ji Xwedê hez bikira we jî ez nedîtim. Belê rast e. Yanî digê ê mesen were yanî ana Memûzîn yanî marûf çawa yanî dibê giyaş çi az heyanî wek dibêje ji bo wî yanî bû qurban. Tu nebû e werê. Ji bo eşqê. E werê. Bûn qurbana eşqê. Werê e rast. Belê mamoste ji hebekî li vir em ê li ser kesayetiya te û helbestê bisekinin. Mamoste Helb Ekrem Heysem Bekir efwen bi kê bêtir bandor bû di helbestê de? Û ev sal vedigerin kîjan salê? Yanî bi rastî helbest ez zû didin yanî hîn wek dibêje yanî em xort bûn ew wek dibêje ji berî tu karibê ji ji nodî dî yanî berî ne wê çaxê de me helbest me dinivîse tu dî ji her yanî her dere bêtir mere fikrê mere fire dibe bêtir mere zanin bêtir gotinê mere pir dibin yanî wek dibêje dibê qamûsa em tu dibêj qamûsa mereyî gotinan bêtir û dibê Mere kari bêtir hestê xwe bêtir derxi û heta ana îja taban bi her du zimana ye bi erebî jî carna ez dinivîsim carna bi kurdî jî bes ne ne inu şe wek dibêj helbest çawa ne inu tim yanî ca helbest carna bîkûn di cîkî di lehzakê de nerînek fikrak tê te elham tê elham tê gorî wê fikrê îja çawa ê me nerîn yan çawa wek lewhakê yanî Ez wek dibêjim wek lewhakê dirim û fikrek wek lewhakê diristimîn îja bi gotina em wê lewhê çêdikin. Yanî helbest wa yî wek çawa ana ê ê fenan gi lewhakê çêdike bi rîşê bi elwana çêdike ê helbestvan jî bi gotina wê lewhê çêdike. Ew jî ne ne her car dikare çêke. Carna çêdibe yanî e carna yanî çêdibe û carna. Mesela helbestek me heye ser min ser berê navîskar belkî berî em têkevin vê dere ji min ji te re got yanî zimanê me me zimanê xwe hez dikir û me rê wek dibêje xorta jî da. Îja helbestek wê çaxê min çêkir yanî helbest di di 93 ya de yî. Tarîxa wê di 93 ya de min çêkirî wê çaxê min ser tîpên kurdî çêkir. Wê çaxê min helbestek ser tîpên kurdî çêkir nizanim vê darim ez ji we re bixwînim eger Ez hêvîdar im xweş bê yani. Belê em ê inşallah em ê tê wê xweş bijî mazel di wê demê de ev hestê te bûn ev ruhê te bû ekîd wê xweş bî. Mamoste bêtir yanî di helbestê de kê bandor li te kir? Bi Xwedê ana destpêkê xuya yanî helbestvanê kurdî giş bandora a herî esas ekîd wê Cegerxwîn bî yanî te nas kir. Yanî ji ber ku dîwanê Cegerxwîn giş cem min dixwendin yanî dîwanê Cegerxwîn min dixwend. Ê di pêr mesen a Melê Cezîrî dîwana wî zû di yanî me anî wê çaxê min te dî bi tîpên erebî jî nivîsandî nivîsand got heqasî me nizanî wek em pêr diteebîn jî heyanî me dixwend û ji min tercema wê dixwend yanî hinek mesen bikan mesen Sebahil Xeyrî Xanê min Şeha Şêrîn Seban yanî em bêtir bandora wî heye û wekî nê jî helbestê dinê yanî wek Ehmedê Xanê min carkê wek dibêjî xasen çîrokayê Ama Mozîn giş bi helbestê nivîsandî. Wê çaxê te dî pirtokê kurdî tune bûn jî bîkûn cem hinka hebû me ji xwe re bi dizî tanî me dixwend yanî te nas kir me xwendî ev ê yanî bêtir bes hewa herî bêtir cegerxwîn yanî. Çend care wek mamosta Salihê Heydo em pê rûniştine çend cara û helbestê xwe yan helbestvanekê em wek dibêjin silav û rêz jê re dişînin helbestvanekî pirî xurt e me lê gudarî dikir me yan ev ê yanî. Belê mamoste niha me çi tiştek guhdarî bikin? Bi Xwedê ez ev helbesta tîpên kurdî nizanim ez dixwazim ez ji wer ev ya ji ber ku Tu azad e ji xwe bername îro a te ye. Yani tu çi bixwînî tê wî bixwîne. Nizanim ev ya ev ya bêtir ji bo şagirda ji bo wek dibêjî bêtir nizanim ez bêm belkî ji bo şagirda wê xwe xweş bi nerîna min de taban nizanim ez ê bixwînim ez bi hêvî me têkev serê we yani. Tîpên kurdî. Tîpên kurdî rind û xweş e. 31 tîp weke neqş e. Du celeb in weke du yar, yê bêndeng in û yê dengdar. Taban wê çaxê digotin ji bo navê vir wê çaxê di rêzimana Reşîd Kurd digot ê bêdeng û ê dengdar. Ana dibê dengdêr û dengdar. Ê me ser wê rê. Heşt gulên rengînî dengdar kesk û sor in gulên buhar. Sê tîp ji wan pir dengkurt in. E ê un e pirî rind in. Pêncê din jî deng dirêj in a ê û yê her dem bêj in. Ê û o yê, ol û îman, ol û îman hûn guvîn e li ser ziman. Ê û û yê, ol û îman hûn guvîn e li ser ziman 23 tîpên bêdeng in çûk no bêj in. Jê berne jê ji bîr nekin. Çûk nû bêjin ji bîr nekin. Bê û cê û çê û dê yê li pê hevtên wek pê hevtên wek bara nê yê pirsi bikin li ser ziman erze ezber bikin zariyê kurdan. Fê Fê Ferat Fê Feratê çemê me yê. Gê Gê gihaka li dorê yê hê Helebça ji bîr nekin jê jiyana wê jîn bikin. Kê Kê kelema sînga neyar wî dikuje pê diçi xwar lê li ser dil lê li ser dil bixemlînin mê mehaba tu mêrdîne Lê li ser dil bixemlîne mê mehaba tu mêrdîne qê qamişlo ka rengîne pê pênûse binivîsîne li ser zimanê xwedîne rê û sê û tê û şîne. Bi vê nav wan bixemlînê wê welatê me wê wê welat bexçê evîne wê welat bexçê emîn evîne xê xabûre pirî digrî bawen dike bawe dike bo yekîtî. Zê zulma dijmin giran e Zê zulma dijmin giran e yê yekîtî ew derman e ezber bikin gelî xorta bineqşînin li ser dila. Wan bixwînin wek bilbila 40 bajar û gund û çiya. Gelek spas ji bo van hestên xweş. Rastî te gelek wateyê xweş danê, maneyê xweş te danê. Wallah ev ya zû de yanî wê çawa vê destpêka me de bû yanî zû de me ev ya nivîsandî. Îja min dî wa hebekî ye yanî fetrakî me wek dibêje demekê me rê şagirda jî da îja me wek dibêje yek ser şagirda jî ez bêm ez şagird im tu zanî. Yanî min ser şagirta jî çêkirî ser yanî her her wek dibêje yanî zerfek gorî wê wek dibêje me me dinivîsan yanî. Yanî her li gorî wê demê ev ev hat xwestin. Meselen wê çavê azadî tune bû rastî. Na bi dizî bû. Dizî bû, dagirkerî hebû, tu ceza dibû, tu diket zindanan, te lêxistin dixwar. Yanî ez bûm şehdê bûyerekê Em jî ketin ji xwe me zindan dî. Însanek ji helbestvanek ji bo helbesta xwe sê meh hefs xwar. Helbestek çi? Helbesta xwendû sê meh hefs xwar. Hê belkî anka gelek camêr di vê fireyê xwe qur rast dikin. Ew camêrê gava te xatir dikir. Lê bi dema xwe ta te dinivisand bi rastî her kes li meydanê tune bû. Rast. Eja bi hêvînê gelê me jî wê kedê jî pêr neke yanî keda camêrê wek te û ê pêşiya te jî gelek kedeke mezin dan di rojê zehmet de ji bo vî zimanî, ji bo vî welatî, ji bo vî gelê. Helbest nivisandinê, tîp nivisandinê bi rastî ew kedeke pîroz e. Em ji bîr nakin tu carî em pir hurmetê didênê li cem me bi qîmet e. Belê mamoste niha li gorî te Ji xwe salê dirêj in tu di nava helbestê de tu dinivisînî jî û him tu parêzerê jî aliyê te jî hiqûqî heye. Tu çawa dibînî meselen bêjin edebiyata kurdî bi ku didire nivîsa kurdî? Walla zane yanî ana zimanê me Zimanê kurdî pir xweş e û zimanê kurdî wek dibêjin yanî berê ji ser yanî qamûsayî fireyî zimanê kurdî geleka ser nivîsandiyê jî yanî wek dibêjin gotin gelek ev gelê ê cîranê me gelek ji zimanê me birinê yanî zimanê kurdî birin. Ê îja zimanê kurdî netîca wek dibêjin ev zulm û zora bi ser me dihat ew jî tade lê hatî bi ser vî hewî jî xweparastî. Ji ber ku heger zimanê kurdî ne werê xurt baya nikarî bi xwe biparasta. Ekîd e. Nikarî bi xwe biparasta. Îja anaya ez bi yanî mere wek dibêje em em mutefail wek bi erebî dibê em mutefail in û zimanê kurdî wê her her bêtir pêş dikeve. Ji ber ku berê em zanin wek ana me me bi dizî dixwend me wa dikir ana dibistanê me çêbûn zanîngehê me çêbûne Zimanê wek di rêzimanê zimanê kurdî îdî di medarisa de di dibistana tê xwendin û tê rê zaroka di tê dan yan ana mesela em zarokê xwe dibînin ji me bêtir ji me xweştir zimanê me ziman dixwînê zimanekî pakijî zelal yan ana mesela va ez helbestê mesela rast e em min nivîsandî jî em dinivîsin bes gelek gotinê erebî jî me re derbas dibe ji ber ku wexta em dinivîsin ew ew gotina kurdî a şûnayê bigirin cem me belkî tê di tune bi yan em negeştin e Bes ana bêtir çêbûye bes Taban nerîn yanî dibê ji çawa çêbibe wek bi erebî dibê mecmea luga li kurdiyê yanî dibê em ser ser asta wek dibê her çar perçeyê Kurdistanê wek çêbibe zimanekî yanî ev çiqas zarî zimanê kurdî hene zimanekî xwendinê wek dibê ji van gişa zimanekî xwendinê ji bona çi ji ber ku em wanî bimînin Gi wanî bimînê ê em ê bivin ji çend ziman. Yanî ana meselen Kurdistan li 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 başûr ê soranî û kurmancî. Yanî xuta wanî bimînê wê piştî demekê yê biv du ziman. Zimanî soranî başqa wê ji hev cuda biv. Bes xutak zimanek çêbive, mecmeek çêbive wê ser vî zimanî ma ana ana em dibînin ma zimanê erebî çima mayî ev zimanê erebî mayî. Ji ber ku tiştek heye zimanekî esas ser wê xwendin giş ser wê ev ziman dibî. Îja merev hêvî ino wek dibêje xwe kes xasen kesê vanê bêtir ê di edeba kurdî de di zimanê kurdî de karekî were çêbibe yanî. Em di vê hêviyê de ne taban ez bi hêvî me yanî ez mutefael im yanî ez bêm vê zimanê kurdî bêtir wê pêş dikeve ne wê bi şûn dikeve wê pêş dikeve. Belê li gorî sazî û derfetên hat ketine dest em jî ji xwe hêvînê wê çêbibin. Belê mamoste niha min çi guhdarî bikin ji te? Te çawa Wala nizanim ez yeka erebî jî bêjim wala yeka kurdî ji we re bêjim nizanim hûn çawa hûn çi Me got bername a tê tu azad î. Ê Xwedê yeka yeka kurdî heyî taban ew jî evînî ye. Belê. Ez dixwazim wek dibêje ez bixwînim ez hêvî me û wek dibêje guhdar jê razî bin hûn jê razî bin. Kerem ke. Navê wê taban Keça Mîr û Axa. Sala parî van çaxa, li nava gul û baxa. Keçek çeleng min dîbû, ew keça mîr û axa, li cem wê bûme mêvan şevek tenê ne bi sala. Çende maçên wek şekir dizîbû ji dev û lêvan. Dil ji sîngê pejiqî. Dil ji sîngê pejiqî dem. Dema çavê xwe şikan sirra bêpor dihejan misk û ember difûran. Ji min geriya û çû. Ji min geriya û çû bejna bilind weke dû ez ketim tariya demê bihis bi hisreta dêm û rû. Ji wê demê ji wê demê hetanî vir min nema dil û ceger qêrîn û êş û girî wek ba û baranê hêsir. Ma qey carek dî wê bê? Ma qey carek dî wê bê rojek xweş li min hilê. Ma qey carek dî wê bê rojek xweş li min hilê bi dilşadî û xweşî rûnêm li kêleka wê. Sîng û qirik û ûrû. Sîng û qirik û ûrû distê teze û ebrû bipelînim bi nermî vexwim ji lêvan gezû. Bera bar ki kul û xem. Bera bar ki kul û xem ra bi êş û derd û hem dil şad bivê wek berê ronî bivê dîsa dem. Veger il min dîlberê. Veger il min dîlberê veger il min dîlberê veke ji mir dîsa serê sera dilê te yê xweş ji evînêr tu rêberê. Rê min bide maç û gez. Rê min bide maç û gez ez ê bêjim timî ez. Mirîdê te me evîn, mirîdê te me evîn tu şivanî ez im pez. Pirî tîm û pirî tîm û birojî gomemikê te digoj dikojî biser mide bidoşî ji mij birçîna nekujî. Ma ka bext û ka peyman. Ma ka bext û ka peyman ka ew sozê te bi mirdan şeva ez û tu bi tenê gulcem te bibûm mêvan. Ji bîr neke, ji bîr neke ka were. Ji bîr neke ka were dilê min ma bi te re êsîr û pir melûl e tu dil işk bûyî çi re? Êsîr û pir melûl e tu dil işk bûyî çi re? Tu naz û dil tenik bû. Tu naz û dil tenik bû devken û gotin xweş bû li ber tava rojê germ tu sî dana ser min bû. Tu naz û dil tenik bû. Devken û gotin xweş bû li ber tava rojên germ tu sî dana ser min bû jîn û jiyan hew tu bû tu pêxembera min bû. Mamosta û zana û rêber xeynî te qet kes nebû. Belê, gelek spas. Maşallah hestenî de. Mamosta helbest helbest hekî ji xwe mamosta tevjînî yên hevjîna te heye. Bi Xwedê ku bi te bihesibê fermana te. Na ez te fehmeke ez jêr dixwînim. Te hîn gazî dike, te hîn kul û derdê xwe dibêjî. Bi Xwedê ê nizanim yani ana wek me got yani ana xuta tu mesela helbestî ê ê Melê Cezîrî dixwînî. Rast e. Min e tu dineri gelekî yanî yanî pesnekî te dî hinek hinek vanê sofî dibêjin wela eno ne pesnê jinê dayî pesnê îlah dayî pesnê nizam çi dayî eno bes xuda tu xweşik nî yanî pesnê jinekê dayî. Eşq eşq. E tu derê helbestê helbestê cegerxwînî henê wexta tu dixwînî ê ê xasten ê ê wexta pesnê jinê dayî tişna dibêje tu nikar di civatê dibêjî. Rast e. Tiştî hatî gotin di helbestî wî tu nikar di civatê dibêjî were yanî helbest wa yanî helbest tu tiştê hundirê xwe derdixe tu dibêjî yanî te nas kir. Îja civate dî hinek civat nizan ev gotin gerek nê gotin belkî ana di vir di wele te wê bê wele ma te gotî tu pêxemberê min e mana yexî ma ne ma mana xwe tam gotî tu pêxemberê min e ino haşa ya kufr e ew tişkî yanî tişkî ev pêxemberê evînê ye tişkî ye ne ji vî rengî e. Girêdanê û eşqa wî jê re. E e yanî bi vî rengî ê Xwedê ê werê ye e. Rast e ji xwe mamoste ena di hunerê de em bêjin di helbestê de mesela tu nikare wek te got tiştê normal di nava civakê de dibêjî lê di helbestê dikare her tiştî bibêjî. Di mesela di kilamê de di stranê de di dengbêjiya xwe de dikare her tiştî bîne ziman. Çi tiştê ku eşq û wesfê xweş û ê milezetê heyatê li cem jin û mêr ti gişî tîne ziman. Lê hema normal normal em nikar bêjin. Lê di hunerê de ne şerm e. Di helbestê de di hunerê de şerm ji yêr tune ye bi rastî û di nav hemû gelan de jî ev heye. Nav kurda de, nav ereba, nava farisa, tirka heçê dibêje em miletê ku em wan bi hev re jiyan dikin. Ev ev hest li cem her kesî hene. Na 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 tu wek ana di di stranê me de di xuta dawet û stran û govend çêdibe te dî xuta kev wek dibêje fenanê me wisa wek dibêje tên distrên gelek stran hene xuta tu xweşik bala xwe bidê dibêje mesin stran em ê yekê mînanek mînakê me bêjin kala kala xuta ji te dibê kala kala Bi ro nal nala û bi şev hespê fala û niza ma veya ev çi yani ev gotin tu karî dibêjî bes tu stranê dibêjî û tu dîlan jî dikil ber û tebîî dibêjî ji ber ku stran huner şiklekê û govenda wek dibêje a û civat wekî dinê nexşe tiştekî dinê yani tişt gotin hene tu nikar a bi şeklekî were di civatê bes xuta dibe helbest dibe stran dibe tê gotin û û milet jê aciz nabe belek hestî Hestê insên bêtir diherikîn yanî bêtir dilivîn e. Belê ji xwe niha em meselen di em bêjin di di destana Derwêşê Evdî û Edûlê de meselen Edûlê gelek tişta dibêje ji Derwêş re dibêje dibê meselen tê were mala bavê min bi mêvan ez ê ji te re jê jêkim ber xûn rabin rûnê hîz û û çi tiştê xweş li ber te deynim heta tu bi vana gişî qayil nebû Lê ez ê sîngo berê Ubê de ez ê bikim mesela ji te li ser deynê bi te razî bikim. Yanî tiştê hene ne di hunerê de di destana de tê gotin. Mesela ma jinek nikare bi rastî werê normal normal bibêje bes di hunerê de Tê gotin tê gotin gelek gelek tiştê gotin. Tê gotin yanî ne şerm e. Belê mamoste niha em bêjin Wek te henha mesela te tiştek ji van berhemê xwe çap kirî te çap nekiriye pişkekî ew dibêje pirtûk. Na walla yanî ana heta ana me tu pirtûk pa wek dibêjî çap nekirî ji van bes berê di taban zû di carna berê mucelek hew stêr derdiket zû di çend helbest tê di me wek dibêjî hat çapkirin ez di bêtir di ser sefha xwe yê Facebookê ez dinivîsim bes a sefha bê Facebookê bêtir giş erebî ne taban ne yanî kurdî kêm çime mişkila me çawa yê kurdî heta ana taban ev jî kêmanî yanî kesên rewşenbîr kesên hînê xwe tê zimanê kurdî Hîn ew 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 nizanî yanî hîn were hîn hîn ji heyanî ev nifşê me yî nuh bigên zanibin tê de zanibin bixwîn yan an nere ev kesê me yê kurd yanî xwe dibîn rewşenbîr bes bi kurdî Zeîf e. Zeîf e yanî bêtir bi erebî bêtir bi zimanê erebî meselan rewşenbîrê me yê wek dibî bakur bêtir bi zimanê tirkî yê dinê ê û ev ya hanê bi rastî tahdak li zimanê me yê kurdî jî hatî ev jî sedemek yanî heta ji kevn de jî ne ne di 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 wek dibêj di huner de ew di ê dinê de gelek mesen kesnî zane û kevn nivîsandine mesen heta ser kurda nivîsandine bi zimanê ya farsî nivîsandine Ya bi erebî nivîsandine ya e. Yanî mesen Şerefname wexta tu veger mesen pirtoka Şerefname giş ser îmaratê kurdî û wexta heyanî tê ser wexta sultanê Osmanî wexta çawa Osmanî hatin û çawa wexta tu vegerê bi zimanê farsî nivîsandî. Tu bi çima û mîrekî kurdî yanî Şerefxan Bedlîsî mîrekî kurdî yanî û bi zimanê farsî nivîsandî ne bi zimanê kurdî nivîsandî. Û ya jî hineka mesen geleka nivîsandin bi zimanê erebî nivîsandine. Mesela û heta ana ana Selîm Berekat yanî çîrokvanekî alemî kurd ji Amûdê bes bi erebî dinivîsî. Rast. Ew re yanî ev jî kêmaniyek heye dibê xwe bi vêya jî taban ji kê tê ji kesê rewşenbîr tê xwestin yanî. Dibê min zimanê xwe vegerin yanî. Rast ana yekey ne mişkilê xwe tu çend zimana tu zanibi tu çend zimana jî zanibi û tu belek çiqas tu zimana zanib baş û tu çend zimana dinivîsî binivîsî bes bê dibê zimanê te zimanê asasî Sereke bêtir sereke be tu bi zimanê xwe binivîsî û bi zimanê dinê jî binivîsî yani ana ez bi erebî jî dinivîsim bi erebî jî dinivîsim bes bi kurdî jî ez dinivîsim yani bêtir bêtir min destpêke bêtir min bi kurdî nivîsandî te nas kir ê erebî jî bêtir te dî karê me û xwendina me û û bi rastî zimanê erebî zimanekî fireyî û zimanekî xweş î yani te nas kir. Ê em wî jî me nivîsandî yani. Belê mamoste niha me çi guhdarî bikin ji te? Walla nizanim ez yeka erebî ji walla yek. Azad e tu kijan dibêjî tu serbest e. Em ê em ê em ê wek dibêje Binewe baş e. Binewe e wek me got binewe em dixwazin yeka Kam hestê te hestê te zimanê erebî dibine. E e yek heye ez dibêjim taban ya leyl. Belê. Zimanê erebî. يا ليل يا ليل لما استعجلت الرحيل والبدر في سمائك دليل تمني العاشقين بأملا. Yudawi l-cirahe wel-qelb l-elîlu intezar intezar fema zale ş-şewqu bi-ewwelihi we zemmu l-hebîbi suwey'atun qelîlu we zemu'u l-liqa'i ma zale yehruqunî we ala ş-şifahi aselun selsebîlu Ebtehicu raciyen liqa'a l-hebîbi thaniyeten we ala daw'il bedri wen-nesîmil elîlu Ya leylu ya leylu rifqen bî qulûbîna la tugadir Tewwen qed tewweqna l-xisrin nehîlu we şememna we şememna etril enfasî sekeren wel eyadî meşbûketun wel ahatu tesîlu Indema Indema re'eytuki te'tîne mutebextîreten we'ş-şemsu xelfe sewadu eyneyki temîlu se'eltu'n-nase se'eltu'n-nase ehûriyetil-behrî qed tahet qalu bel ca'et aşiqeten tensucu lekel-wurudu eklîlu. Saet xweş. Hestê te ku erebî jî xurt e maşallah. Walla yanî em bi erebî jî dinivîsin tabi bêtir erebî çawa yî? Yanî bêtir helbestê qafiye yanî hebkê ê qafiye zehmet e ne wek û em wek dibêjin bi erebî dibê şi'r el hurr yanî em wê jî dinivîsin. Ê ê nizanim. Bêtir te xwe mamoste kî de alî dixwe serbest bîn di kurdî de di erebî de? Helbestê di mesela. Dizanê Helbesta bi qafiye ya jî a serbesta? A na na a a erebî taban a a erebî bêtir a hurr yanî a bê a bêtir bêtir mere ji ber ku A a qafiyê ê tu girêdayî. Belê. Tu girêdayî dibê dibê ê bes a hur yanî tu bêtir çi tiştê hebe tu derdixî bêtir. Taban a hur jî ne eno mana xwe muxta dibê helbesta hur mana xwe fewdayî tê çi binivîsî bes ew jî mêzînek Pîvanê wê pîvanê wê hene e pîvanê wê hene ew jî hene. E nizanim yek Veya min ser siyase nivîsandî hebkî giran e, hebkî em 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 wê naxwînin jî hebkî me giran kirî. Bi rastî me avêtî siyasiya gişa do giran em tirsin. Hinka hinka vê êşîn. Erê hinka vê êşîn û ja bên dawiyê me dihefsê xin jî em ne em nema karin. Bi Xwedê mamoste ji xwe helbestvan dibê wa be yanî. Meselen em bêjin kesê helbestvan û roşenbîr Hestê xwe dinivîse. Rast. Ha vêya vêya ez siyasetê guxta ez tu bi tenê bin kes tune bi zêşter bixwînim. Xelkê xelkê me dihefsê Em tirsin me dihefsê xin me giran kirî û me bi rastî peyvnî wek te dî Muzaffer Newab heycana xebera di. Me hebkî tê giran kir yan teqrîben îja ê axî alem jî siyasî nû bên îja rabin. Rast e. Sibê me dihefsê xin em vêya newêrin. Rast e xebera te. Naya tiştê ku em bêjin cihê şerxê wan pê nagihîne. Ji ber ne lazim pê cihê şerxê cihê nerm heye. Ê ew dibêje neşil heye. Ê za heye. Belê mamoste niha me tiştek gotarî bikin bi erebî bi kurdî. Ê nizam yeka erebî din em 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 bixwînin. Bixwîne. طبعا navê Merertî Bîcanibî Merertî Bîcanibî dûne selam Kem huwe cemîlun emîretî memşakî Reqîqetun tuhakî semae safaan Wel îbtîsametu refîqun daîmun lî şîfakî Ve şe'rukil munsabu tuşakisun nesîme Fî kullî sabahin Ve tudegdigu bi lutfin ketefakî Ve beyne bustani sadruki hemametani ixtefet Fî qefesin herîriyyin beynehuma helakî Qifî Qifî lehzetin weltefitî îlâ muteyyimin Qed zâqe meraretul azâbi fî hewâkî Ve ilqî Ve ilqî tehiyyete min burcikil alî Len tetederrerî ve len tenqus min kibriyâkî Qed tuîdî îleyye ba'den min nezaretî Ve tudâwîl curuhe ve tuskinu uyûnin bâkî Qed tâlel giyâbu Qed tâlel giyâbu ve nehnu bintizârin Ve numennîl qelbe we'r-ruhe bi hilwî zikrâkî Qifî Qifî ve qûlî selamun Qifî ve qûlî selamun ve de'î şefetaye tescudu qelîlen ala tuffaheti xeddâkî ve de'îna ve de'îna nebtehil bi hadretil cemalî thaniyeten ve neşrebu xemres se'adeti ve neskuru bi luqyâkî ve utrukil fewahu turaqisu meşmemî ve teşî ve teşî bi elfî elfî mekîdetin ve şîbâkî ve kem ve kem ve kem tarîdun qed astadtihi bi nadreti mekrin ew kesretin min eynâkî. We ala derbî işqukî We ala derbî işqukî saret alaful aşiqîne emelen bi werdetin min şeceretî sîbakî we qelbî We qelbî kesegîrî esfûrun seqete min işhî yertecifu xewfen min tiflin gadibin minzu en reakî hinnî aleyye bî selamin hinnî aleyye bî selamin we dummînî ala we dummî ala sedrî bî henanin we lutfin yedakî rubbema rubbema yexmedu nare fuadî we yehde we tesrî surûre fi'r-rûhî bî luqyakî me'şûqetî me'şûqetî qed merre'l-umru we nehnu bintîzarin limel-furaqu te'alî kefakî kefakî. Gelek spas. İnşallah wê vegerê. Xwedê gotinê lo gotinê. Tu tu hevjîna xwe rê fermanê rakin. Na gotina min ne ne heneke bera ding heneke bera neke serê wê heneke. Mamoste li cem te hesretek heye helbestê te dest dibînim. Yani dê erebî jî min dê kurdî jî hesret heye. Zanî vê gotina tu berî çend roja Hevalekî min dinê jî were tu ez bêjim ez navî bêjim tu wî nas dikî jî ku ku ez dihisim te dî ser Facebookê dinivîse ku ez dihisim inu kulekê tu ji yekêr dinivîse ez dihisim tu carekê navê bêjî yaxê wele ji kesê na ew got mamoste êm em nexwest navê bêjî lê di hesretek li cem te heye. Na ew nizanim ne helbest yanî ne. A du da jî mamoste bêtir kî helbestê dinivîsî min e sanê dişê. Ê êşiyayê û ê niha dişê ew helbestê dinivîsî. Tu bêjî nebêjî. Ber ku em jî di van tiştan derbas dibin. Erê ana êş ne mana xwe bine ana yekî helbestê dinivîsî ne ne her tişt yanî ana tu kes tune tu kesek tune meselen lehzatê evîniyê lehza eşqek wenda pêr tune yanî. Ji ber ku însan Tu dî wek erebî tewra heyata xwe dê illa yanî bîkûn ji keçikek dine re dikeve. Wek dibêje ana xuta min got ji te re got min got Sewsen keçikek heqîqî bû bi rastî bû yanî. Belê. Keçikek bû û fi'len werê bû porê wê reş bû çavê wê reş bû va yanî min sîfatê wê dayî te nas kir. Îja teban helbest tu ne kamil tu tiştnî hestê xwe jî dixî xweş dibe. Îja ev ya hanê ne berî berî 30 salî ne berî yanî berî erî teqrîben berî 30 25 salay. Wê çaxê yanî wana belkî man hakî ekîd nuha zarokê wê jî hene û ekîd te nas kir. Ê bi rastî werê ya nuxtak yanî cem tişkî wê mumez e, cemalek wê yanî xweşikbûnek wê me helbestek wek dibêjin û heta ana ev helbest ma te nas kir way yanî ille her yek û kulekî wî hebin. Bes ne mana xwe ino mana xwe tiştî wî giş ser vê ya na ne way yanî. Rast e. Belê mamoste niha Ji xwe demê me jî hêdî hêdî min nêzîk dibin. Tu niha tu ji xwe nava rewşenbîra jî cihê xwe digirî. Niha tu çawa dişopîne mesela rewşenbîrê Rojava kar û xebatê wan gava davêjin, lawaz in, li gorî derfet û destgeh û saziyê ku çêbûne rewşenbîr çiqasî rola xwe dilîzin îro? Wala de yanî mere nizanim mere serîh be çêtir e çêtir e mere bi zelal û vekirî e mere miştexil yan rewşenbîr taban pir in rewşenbîr pir in yanî ana em bêjin pir in civata me de hene pir in bes tu xwestin divê di van ev bûyerê çêbûn ev şoreşa ev ez dibînim rola wan qels Pirbûna wan rola wan qels qels. Yanî nizanim qey belkî ew êşa siyasetê ew êşa siyasetê hetanê ana çawa siyasetmedarê me ev ev perçebûna di nav wan de rewşenbîrê me jî wan e. Perçe ne. E perçe ne yani ana mesela ana bên çi qand saziyê rewşenbîra hene mesela yekîtiya rewşenbîrê Cezîrê mesela ev e yanî tu dinere ana îtîhad kutabin Kurdistan mesela dibêjin nizanim çi yani tu dinere çi qas sazî hene. Ya hûn rewşenbîr in wey. Yani çima ev saziyê pir yani het bin ew ew êşa siyasetî hîn di di dilê wan de jî û ev ji ber ku çima gelek yani ana hinek hene rewşenbîrê me bêtir wek dibêjî îtîcahat stendine. Yani ana hinek mesela Îttîhad Kutab Kurdistan bêtir wela dibêjin wela me nehcê me nehcê me wek dibêjî Berzanî ya bo em giş Berzanî hez dikin me kî ji me ji Berzanî hez nake. Ma Berzanî remzek yani kî kî Kurd heye ji Berzanî hez nake yani. Îşê me ji vêya tune. Tu îro ro rewşenbîr dibê tu çira civakê. Belê. Dibê tu bihêle tu roniyê bê di civakê yani. Î tu vê çirê îja tu dikê tu tu tariyê çê dikê ev ê heyja wek bobelata mezin ev ê yani. Û rewşenbîrê me jî ev. Ê nizam qey belkî bingehê wan ji siyasî bûn e. Yanî gerek nekeve. Na gerek nekeve na. Bin bandora siyasetmedaran. Dibê na dibê çawa be rewşenbîr ana xuta tu vegere dibine dîrokê dîroka mileta teva ê gihiştine şoreş ji fikrê rewşenbîra hatî. Jean Jacques Rousseau thewra Fransî ji efkarî wî çêbû. Rewşenbîrek bû yanî ne siyasî bû. Yanî ev ew rewşenbîrê me ê ê vê vê karibe roniya civakê be di baweriya min çênebû. Na di mesela tu vegere Cegerxwîn hurmeteke jê re yanî Cegerxwîn wê çaxê şexsek bû. Şexsek tenê bû, yekî rewşenbîr bû. Ê belkî xebata wî tiştî û tiştêk ji Kurda kir ku hezkirina Kurda û yekîtiya Kurda û tiştê Kurda ê qasî ehzabê Kurdî kişî kirî. Wek tişkî din yana Şivan Perwer xeyo rexma teban vê dawî hebe kêmanî wî jî hebûn ciyê hurmetê pir Şivan Perwer tiştêk ji Kurda kir şexsek bû rewşenbîrekê û heta ana ehzabê Kurdî kişanî karî hişt yekîtiya Kurda hezkirinek ji Kurdî re Hezkirina kurdî dilê dilê teva xorta çê dikir û şexsek bi rewşenbîrek bû. Ê li vê ew rewşenbîrê wek vana ez nabînim yan. Bi rastî yan ez nabînim. Belê. Belê mamoste em gotinê tey dawî bigirin û em ê bi dawiyê bi helbestêkê bi dawî bikin. Ji xwe bernama me hevalê me dibêje ber bi dawî dirin. Gotinê te dawî tu çi dibêje? Tu dixwaze çi bibêje ji bo dema pêş, ji bo rewşenbîra, ji bo helbestvana? Çawa be, helbestvanê me çi bikin, rewşenbîrê me çi bikin? Walla yanî taban rewşenbîrê me wek min got yanî pir in. Bes hêviyekê tenê ez ji wan dikim yanî xwe ji xwe ji wê êşa siyasetê xelas kin. Yanî fikr û ramanê xwe, êşê xwe, zanebûna xwe têxin bin bin wek dibêje xizmeta miletê xwe bê riyê siyasî. Yanî nebê viye hanê wela ê me ez nehcê me Berzanî û êdinê nehcê me a nehcê wek dibêje Apolçî û êdinê ji ber ku Apolçî Berzanî êdinê vana fikr in fikr in ji bo Kurda her du jî hurmet ji her du ciyar û hurmet ji gişar kar dikin nerînê wan ê siyasî gorî nerînê xwe bes tu rewşenbîrê tê êş û miletê xwe derxê êş û kulê miletê xwe derxê bid xuyakirin şaştiya bid xuyakirin Şaştî di vir de yî, di vir de yî veya bi dixuyakirin bi bi wek dibêji bi bi fikrê xwe û bi ramanê xwe ne bi karê te ev ê yanî tu karî bi veya bikî. Î bi xwedî rewşenbîrê me heta ana taban belkî ez xwe nagînim ez xwe nabînim giyaşim wê asta rewşenbîra yanî ez piçkek im wek dibêji wan û ez hurmeta min ji kişa re yan te nas kir ji ser serê min e. Hîn negihaştine kesek ji me û ji û bigire û heta em negihaştin wê asta em karibin êş û kulê miletê xwe bi rastî derxin û xuya bikin û şaştiyê ê di heqê vî miletî de çê dibe, em vêya hîn negihaştine vê merhelê. Yanî tu dibêjî bera rewşenbîr ne teref bin. Na. Eh. Rewşenbîr bû teref nema rewşenbîr. Nema rewşenbîr. Nema rewşenbîr. Madem ki rewşenbîr bû terefek ev yan nema rewşenbîr. Ew ji siyasî kî siyasî wek van siyasî xwe karê xwe dike bes nema rewşenbîr. Rewşenbîr nabe teref. Rewşenbîr dibê çawayî wek çirê tarî li ku bi dere ronî dike. Wek çirê. Êşa li ku dibîn dibê ev dera êş û derman jê re dibîne. Ev rewşenbîr e. Ema ê ji ber ku wexta bû terefek yanî wek dibêjin mişkila me siyasî ye taban ev siyasiyê me mişkila wan e. Dibe terefek bes a xwe tenê dibîne yanî a xwe rast dibîne û ê dinê gişî şaş dibîne. Ê ev ê hanê yekîtiyê civak çê nake yanî cudatiyê çê dike. Rewşenbîr gerek ne wa. Ew rewşenbîrê me jî wek dibêje mixabin werênî yanî. Belkî hene halat nî hene ne werênî bes bi şekil giştî em dibêjin werênî. Ne. Belê gelek spas ji bo hatina te. Ew sax be. Em kêfxweş bûn. Wallah ez jî kêfxweş bûm. Bi rastî jî sohbet bi te re xweş bû. Sax be. Yanî kesayeta wek te kesayetek hiqûqî, parêzer û helbestvan e tişkî xweş. Yanî her du aliyê te jî maşallah dagirtî bûn. Him bêje bi erebî jî hestê te tija bûn, di kurdî jî di hestê te tija bûn û em serkeftinê ji te re dixwazin. Sağ be, spas. Belê guhdarê me hêja ji xwe em li vê de jî hêdî hêdî ber bi taya xeleka xwe îro diçûn. Li vir em ê xatirê xwe bixwazin. Mamoste Heysem Bekir parêzer û helbestvan ew ê helbesta xwe bi dawî bike ew jî bi helbestê. Li vir em gelekî spasiya wî dikin mamoste Heysem Bekir ku tu bû mêvanê xeleka îro, mêvanê xeleka îro a hunerê ser çavê me tu hat. Em gelekî spas dikin. Serkeftin ji bo karê te. Guhdarê me Êza heta niha jî we jî li me guhdar kir. Em spasiya we dikin. Û em bi hêvî bin tiştê Heysem got mamoste tiştê xweş bûn dilê we bin û ecibandibin hestê wî. Li vir jî em gaştin dawiya xeleka xwe yê îro heta roja îniyê saet şeşa bi mêvanekî de em ê bi we re bin bimîn di nava xêr û xweşiyê de hûn û mamoste Heysem Bekir bi hev re bi helwesta wî dawî kerem bikin. Em dîsê yeka evîn em evînî bêjin wala yeka evînî temam. Veya navê wê pepûk im tamam. Çi qasit nazê dûr keve, rindê tu tim di dil de ye, çavên reşî sînga spî her dem li ber çavê me ye. Sînga sip Çavên reşî sînga spî her dem li ber çavê me ye Bejna bilind ziravî dû tim sawîr û xewnê me ye Di can û cergêd cî girdî Di can û cergêd cî girtî Dil dil ew jî paytextê te ye Du bilbilên sor û spî. Du bilbilên sor û spî veşartî ser sînga te ye bi ev xan û reqs û sema bi stran bandikê me ye. Şerbet û hunguv û leylav vexwarina ji lêvên te ye min pir vexwar demên çûyî xweşî û şêranî hîn heye. Ew bihna miska firinsî. Ew bihna miska firinsî dif û riya ji biskê te ye bin talê cênsî pêçayê çiqas kêsm û çiqas kêsm û fesala te ye çilê kêsm û fesala te ye bin talê cênsî pêçayê çil kêsm û fesala te ye ew kensê ew kenzê sorî kolayî. Çiqas tê li bejna te ye. Ew kenzê sorî kolayî çiqas tê li bejna te ye dema diçi tena tena dil çeng dibû li pê te ye. Wek pepûk û birçî û tî. Wek pepûk û birçî û tî qîrî wî ra wîldû te ye lê vegere zû hilgire pepûk û dergûşa te ye.